Her sal navbera yek û heftê cotmehê li Tirkiyeyê wek hefteya mijandinê tê qebûl kirin li ser giringiya şîrê dayikê tê sekinandin û gelek dixwazin gelek dayik jî bi vê hişmendiyê tev bigerin lewra şîrê dê him pitikan û him jî dayikan ji gelek nexweşiyan diparêze. Yüzü görünmesin. Dinav şîrê tê de yani ihtiyaca bebek çi haber de haya vitamin, yağ, protein her tiştê re hazira. Şîrê dayîkê ji bo pitikan xurekeke bê hem paye. Tenê ji bo pitikan xurek nîne û jaliyê psîkolojiyê ve dê û pitikan nêzîkî hevdû dike. Mijandina bebekê hem ji boy dê tenkê ne ji boy dê hem ji boy dê başa hem ji boy bebek başa. Çima başa? Bebkê got şîrê diya xwe bixwe wê nîzekî diya xwe bê wê rehet bê hezkirina diya xwe wê fêm kê ew bebik wê sakîn bê. Şîrê dayîkê pergala parastina laşê pitikan bihêz dike û an ji gelek nexweşiyan diparêze. Bi taybetî 6 mehên ewil mijandina şîrê dayîkê ji bo pitikan gelekî mühîm e. Yani ilk 6 meha tev dinya û em dibêjin ki bere bebik şîrê diya xwe bixwe navî şîrê de her tişt hazir e û şîrê got heta got 6 meha şîr bebik bixwe ji xwe ew bebik wê bixweê wê biqewet bê û ji nexweşiya jî zû nexweş jî nakeve. Pispor dibêjin jinên ku pitikên xwe dimêjînin ji kansêra pêsîran û gelek nexweşiyên din muhafaze dikin. Tamam, geçmiş olsun. Wekî dî jî wextê got şîrê xwe zêde da weka 6 meha salkê 2 sala bide emrê wê paş de çû ji wê ji meme kanserî, rahîm kanserî, yumurtalık kanserî muhafaza bê û wê ji gelek nexweşiya jê muhafaza bê. Mijandin hem dê û hem jî pitikê diparêze. Em dibêjin dê bere şîr bidine bebkê xwe ji bo got hem bere bebkê me saliqlî bibin hem jî diyê me nexweş nekevin.